Vara Perxudres Podcast'te. Dikarên edebî da îşetor bi taluke tercümekirina şîran e her hal. Çünkü dema tercümeya şîrekê ji zimanê wê ya orijinal çê dibe ji ber şîrbûnê tercüman bigaze negaze mane dişkê û rê li ber şaşiyên mezin vedibe. Loma ez kitabên du zimanî yên şîran tu dibêjî qey ne ji bo xandina şîran lê ji bo dîtina wan şaşiyan dixwînim. Hele kitaba du zimanî bi tirkî û kurmancî be û zimanê wê tercüme kurmancî be ji min ra mesele ji şîrê derdikeve dibe fersendeka ferhengî ku ez pê peyvên xwe kontrol bikim. Van fikran لحالا صابری اردم دنیرن چند رونه. کتابا وی شعر برفراتی کو جسالن 1990 ور و آلمانیای یعقوب تلرمنی به چروک و رمان قطع ناسکردن چرخه کرمانجی گریه. دخوینم و دشیره که کتابی داد سکنم دور و دریج دادم بر هفته کرمانجی و ترکیه. Uçama da Laz uşağı gotiye sabri erdem. Neferiya Laz uşağı gotiye Yakup Telermeni. Ez buma min ejib gota Laz uşağı dibim. Min ne digot zaroke Lazan. Di Türkiye hela Rumeli u Karadeniz'de da ma'naya uşağı zaroke. İman dolu göğüs sözde kaldı gotiye sabri erdem. Singatici iman di gotune dama gotiye Yakup Telermeni. Ere dibim min ejib çe xarab vani bigota. Moskova'nın jilet gibi ayazında gotiye sabri erdem. Di sekama veke guzan a Moskova'ya da gotiye Yakup Telermeni. Tiştekî nealemîn vê gotinê nudibînim dibêjim. Bo sar û sermaya zêde weke guzan. Bo çi gotine weke guzan ece? Haçlı kılıcı gibi doların kanatları gotiye sabri erdem. Weke şurê xaçparêzane baskên dolaran gotiye Yakup Telermeni. Min ê jî wer bigota. Belkî min negota xaçparêz lê bigota xaçperest û hew. Navê Köroğlu Hildaye û gotiye delik demiri çıktı, mertlik bozuldu sabri erdem. Hesin kul derket, merdi xarabû gotiye Yakup Telermeni. Difikirim, cara kadın dixwînim. Care kadın doxwînim. Delik demir çıktı, mertlik bozuldu. Hesin kol derket, merdi xarabû. Tiştekî ters heye, hîs dikim, bes nizanim çiye di serî da, lê dûra dibînim. Merdî mêrxasî sebaçı nemaye. Ji ber ku hesin kol derketiye loma? Na. Ne ji ber ku hesin kol derketiye? Ji ber ku hesinê kol derketiye. Qest ji delik demirê tifingê elbet û delik demir jî hesinê kol e. Detwere bibîne ku tercümeya şîrekê tek bi herfekê çito reng û dengê xwe diguherîne. İcar kitabeka bi behrek herfên di her halî da. Tercüman Alberto Manguel dibêje xandevanî timî bi qaprîse. Wî ji rindî û kubariya hakem gotiye. Arast xandevanî pîsî bi qaprîse. Hele ku şor mesele tercümeya şîran be bira dengê wî kes nevîse. گودارین دلال پرخودرس پودکست و نوشتن خا به دستکین گوداران دکه. اگر هون ج پرخودرس پودکست حز دکین هون جی دکارن ج پاترونه دستکین خا بشینن. وگاوی و خاطره و.